Meseleyi konuşalım diyorlar. Daha önce de dendi. Dibêjin em mijarê çareser bikin. Beriya niha jî gotin. Digotin lişûna ku hûn li serê çiya çekan hilgirin, werin li deştê siyasetê bikin. Niha jî vê dubare dikin. Dibêjin werin em li parlamentoyê biaxivin. Baş e, em li parlamentoyê biaxivin. Em jî vê dixwazin. Koma Dem Partiyê jî vê dibêje. û ez jî vê dubare dikim. Eger bêjin pirsgirêka Kurd nîne û nepêkane, bêjin dest nedin çar maddeyên destpêkê ên destûrê. Wê demê em ê li ser çi biaxivin? Em ê gotûbêja çi bikin? Ma cîhan nizane ka pirsgirêka vî welatî çi ye? Emre Taner beriya 12 salan raporek da dewletê. Got, an hûnê di çarêka duyem a sed sala yekem de pirsgirêkê çareser bikin, an hûnê perçe bibin. Raporeka wiha da dewletê. Wê demê, weka ku Serok Komer Ozal jî got, divê em vê meselê tevî federasyonê jî gotûbêj bikin. Serokwezora wê demê, Tansu Çîler, gotibû. Em lêkolînê li ser modela baskêt bikin. Modela baskêt çi ye? Federasyoneka cuda ye. Eger em ê li parlamentoyê biaxivin, divê em van hemûyan vekirî biaxivin. Eger na, ev pirsgirêk wiha çareser nabe.